Şandek ji kesayetiyên Efrînê serdana Serok Mesûd Barzanî kirin. Îro bi hev re rewşa herêma Efrînê gotûbêj kirin. Îro serê sibê li bargeha xwe Serok Mesûd Barzanî pêşwaziya şandeke Efrînê bi navê Encûmena Sivîl ya Rizgariya Efrînê kir li derve. Şandê bi ferehî behsa Efrînê kir û rewşa xelkê sivîl behsa wê kir. Her wiha bal kişande ser kiryar û êrişên çekdaran li wê derê. Di civînê de şandê bal kişande ser xetara guhertina demografiya Efrînê û bêdengiya civaka navdewletî. Serok Mesûd Barzanî jî ji aliyê xwe ve dema ku behsa Efrînê kir, piştgiriya xwe anî ziman û got, Efrîn berdewamiya karesat û zilma li ser gelê Kurdistanê ye. Doktor Fewzî Qeddûr nûnerê Hikûmeta Kurdistanê li Swîsre ku serokê şandê ye jî bi xwe jî ji Efrînê ye. Mîvanê min e. Doktor bi xêr hatî. Ji Efrînê muhîm e yanî te hem ji Efrînê hem jî nûnerê Hikûmeta Kurdistanê li Swîsre hem bi xêr hatî Kurdistanê hem jî bi xêr hatî Rûdawê. Doktor dixwazim pêşî bizanibim we çi xwest, we behsa çi kir bêhtir? Li gel Serok Barzanî. Weke te bi xwe jî 20 yanî behsa ser rewşê Efrînê bi taybetî ew tiştê di nav yanî ew bûyerê li Efrîn çêdibin. Bo me hemû Kurdan em hemû dilgiran in bi rastî çi çêdibin. Ê taybetî miletê me yê xelkê Efrînê yanî nerehet in. Zulm lê tê kirin yanî bû çend sal te dizanê piştî heft sala Ew kesê di hukm dikirin. Piştê wê jî xelkê got mumkûn e baştir bibe. Lê mixabin xerabtir Xerabtir bû. Erê walla. Doktor mesela pir kes ji alî dixwazin ku mesela Barzanî alîkarî Efrînê bike. Û ev daxwaz ji birêz Barzanî kir ku alîkarî Efrînê bike. Mesela dikare çi alîkarî bike? Wallahî Cenabê Serok Barzanî ne bes naka her daîmî yanî bi rastî zor yanî hemû bû wextênî meselê Efrînê ev tiştê li Efrînê çê dibin daîmî yanî mutabe'e dike dixwaze yarmetî bike lê tu dizanî lê me re dixwaze me re yarmetî bike hemû yanî tiştî gelek zehmet e em nikarin xwe bi Efrînê girin. Rê xerab e yanî rê tune, rê qut e. Kes rê nade me. Yanî tu ba hêzanê Efrîn dorpêç kiriye. Li cihêkê em bên Tirk in, li cihêkê Îslamî ne, li cihêkê Îrhabî ne. Hev muşkila me mezin ev e. Kes qebûl nake. Heta em dixwazin yarmetî mirovatî bibin. Rêkê dezgehê xêrxwaziyê Barzanî nimûne qebûl nakin. Bes qebûl bikin, bes mecal hebe ku di Serok Barzanî got em ê re'sê. Mesela Serok dikare di warê navdewletî de pêwendiyên xwe ji bo Efrînê bi kar bîne? Yanî gelek pêwendiyê wî hene? Wellahî pêwendiyê xwe li gel Ewropa zor baş e û got jî îro jî dubare kir ku heger Ewropa em ê her daîmî jî muhawele bikin, heger Ewropa bi rêgeyê dîplomasî li gel Tirkiyê biaxive, li gel em ê Sûrê mecal hebe, tiştê me em wê berî her tiştekî yarmetî mirovatî bi Efrîn kirin. Ew xelkê Efrînê bi rastî yanî zor zor yanî zor zor bi rastî yanî wezayê wan taybetî naka yanî zor xerab e. Ma mesela te re nimûne tişkê be naka mehsûlê zeytûna dêt. Zeytûn zeytûna. Mentiqa Efrînê li ser mûsimê yanî ew dikin. Jiyana wan li ser zeytûn zeytûn. Êna ku jî mûsim e. Yanî ew cemaetê em bên li Efrînê, malê di Efrînê derin qerz dikin, der dibin welleh em ê li mûsimê qerzê di xwe bidin, tiştê me birêve biçû. Ê niko baş e, no mûsim zor baş e. Îrhabî hatine destê xwe dînane ser. Ê baş e milet feqîrî çi bikin? Û çare jî niye. Em hemû tiştî muhawele dikin. Ne Tirkî dê lê, ne Sûrî dê lê. Ne ew îrhabî no yanî rastî ev e muşkila. Baş e mesela doktor te yanî te li Ewropayê salên dûr û dirêj li Ewropayê di nava siyasetê de yî nûnerê hikûmeta Kurdistanê li Swîsre Ewropî çima bêdeng in doktor? Sebeb çi ye? Belkî dilbixwîn her dewletek li dinyayê berjewendî xwe ser dikin. Mixabin em Kurd berjewendî xwe ser nakin. Îro eger Kurd em yek bana, Xwedê em nedigihîştin va derece. Efrîn nedigihîştin va merhele. Bes mixabin Ewropî berî her tiştekî berjewendî xwe ser dikin. Hew yek. Ê duan jî. Berjewendî wan li gel Kurdan tune? Ne wek berjewendî xwe li gel Amerîka û li gel Tirkiye û li gel dewletên din. Dixwazin yarmetî bikin. Baş e. Divê bi çi rêkê? Me re rêkê vekin em ê yarmetî bikin. Li rêkê ji me re hewl ku derê em ê biçin. Ev e mişkila reîsî ev e. Çi bike? Fe mecbûr e. Cenabê Serok Barzanî jî hîro jî got em kê mecbûr yanî çawa re bikin? Sekinin çi tiştên siyasî nû derdiçûn hemû bi destê Amerîka û Rûsya de. Baş e mesela di warê dîplomasî, di warê têkiliyên siyasî de Ewropî nikarin mesela heta na ez nabînim doktor şandeke Ewropî çûbe Efrînê bi rastî. Hema weke çavdêr, weke muraqib, weke bibînê ev xelk çawa di bin destê van çekdaran de dijî dimîne. Kî nayile? Çekdar nayile? Lê nê. Tirkiye rê nade? Rê nade. Tirkiye rê nade. Yanî Ewropî meselen Swîserî bi kêmanî dixwazin vî tiştî bikin. Belê dixwazin. Zor yanî munezemat hene dixwazin çê bikin. Belê. Taybetî ê di mirovetî. Meselen em bên te dît bi rêkê dezgehê xêrxwazî Berzanî mirovetî însanî me dest pê kir li Swîsra. Muntazam dîtin. Ew biraderên me yê Swîsrî tên yarmetî dikin, bi xwe jî çi li gel xwe tînin, bi xwe jî tewzî dikin, hemû bi rêk û pêk birêve diçû. Ew kesana dixwazin baş herin Kurdistana Sûrî jî rê nadinê. Ev e. Yanî ewa me reîsî ev e. Tiştên siyasî çêbibin bi rêkê dîplomasî, bi rêkê aştî em dixwazin. Naxwazin. Ewropî agadar in çi li Efrînê rû dide. Xwedê hemû dizanin. Dizanin? Erê wallah. Dizanin lê dibin mixabin em nikarin. Bo çi? Rêk girtiye. Ev e. Mişkilat ew reîsî û ew mezin ev e. Wê demê doktor quweta Yekîtiya Ewropa li ku dimîne? Yani Yekîtiya Ewropa mezin ku yani ewqas ewqas hêzeke wê heye. Baş hêzeke Ewropî nika here Efrîn, dorberî Efrîn ew bike em bên bi teyarê xwe. Mebesta min ne eskerî, mebesta min însanî, lojîstîkî. Muhawele dikin. Welleh ke dilbixwîn hemû muhawele dikin. Daîmî refd dêt. Wekû ez zanim Çend munezeme însanî hatin, hemû ew kir, Xwedê refd tên qebûl nakin. Erê welleh. Ne Sûrî te qebûl dike, ne Tirkî te qebûl dike û îrhabî jî mumkun nîye. Ev e, mişkîla mezin ev e. Bes rêk vebê bi Xwedê rojê din hemû ê biçin. Bi taybetî Ew ew îşaret hene yanî îhtîmal e mesela nek pêwendî bi Tirkiyê re çêbibin ku bi kêmanî riyekê veke ku ew alîkariyên însanî biçin Efrînê. Welleh wezîyê Tirkiyê û siyasetê Tirkiyê. Em hêvî dikin, em hêvî dikin gelo ku Tirkiye qebûl bike tê bîra te mesela Kobaniyê Belê. bo me ew kirin, muwafeqe kirin. Cenabê Serok yarmetî şand, pêşmerge şandin bo Kobaniyê. Yanî bo şewrekê Tirkiye ve nebû me nikarî. Yanî ew me deriya me reîsî bi rastî rêka Tirkiye. Doktor tiştek din pirsim derveyê Efrînê. Mesela te nûnerê hikûmeta Kurdistanê. Gelek kes dipirsin Kurdekî Efrînê çawa nûnertiya hikûmeta Kurdistanê dike li Swîsre? Ez ne ez Kurdê Efrînê me, ez Kurdê Kurdistanê me. Min yarmetî hemû Kurdan dikim. Her wextê talebe bûm, min bîtirî 40 sal li Swîsra me. 40 sal zêdetir Swîsra. Min xwendina xwe li Swîsra kir, min hemû Kurd yarmetî hemû ne bes wekû nûnerî hikûmet em bên Kurdistana Iraqê. Min yarmetî û xizmetî hemû Kurd bi taybetî Kurdê me Kurdistana Tirkiyê, Kurdistana Îranê, Kurdistana Sûriyê taybetî min wextê eyada xwe min yarmetî hemû kesî kirdî. Keskî Kurd nika bê wellahî Doktor Fewzî yarmetiyê me nekirî. Lê min ê me dixwazin çi îmkanê hebe îro ev belê bi serê me dotî ya bi xwe jî xelkê Efrînê me û Efrîn bi serê me witî em bûn fîdayî bo hemû verê di Kurdistanê jî îro mişkilê bi serê me bi Efrînê witî mixabin Em nikarin xwe bi Efrînê bikin yarmetiya Efrînê. Êşek e bi rastî. Doktor gelekî spas. Doktor Fewzî Qeddûr nûnerê Hikûmeta Kurdistanê li Swîsre mîvanê min bû. Zor spas.